صۆفیê meyxanê me. Were da biçine meyxanê, bila dîsa tu sofî bî. Eger dilpak û paqij bî, neko sofîkî rovî bî. Li meyxanê be dîsa dil, bide yara xwe ey sofî. Dibî wê çaxê sofî bî, ne wek îro tu mofî bî. Bila dil sade ronak bî, li ku bî dê tu dilpak bî. Li meyxanê, li pûtxanê, dibî tav û ronî bî. Were da em vexwin camê, ji destê şox û dotmamê. Li vê dinya xweş û şêrîn, çiman tê hirç û kovî bî. Çiman perde reş û tarî, ji rengê şev li ser rûbî. Ku dil xurt bî bila herdem, di nav alayê romî bî. Bila bedkar û sersem bî, bila serpoş û kofî bî. Tu guh dêre, dif û nayê, çi xweş gazî dikin sofî. Ku lêrzîn têne canê min, meger xirqê me poşî bî. Binêr sofî li vê xanê, çilo wer hate meydanê. Heta kengî di zindanê, wilo tim birçî û tî bî. Nizanî agir û avî, ji oksîjen û hemtavî. Heta sax bî di vî xanî, bila dil tim bihêvî. Tu deste zuhrê sîmayê, tu guh dêrê def û nayê. Ev e cennet li dinyayê, bila dosta te horî bî. Dibim sofî di meyxanê, me nôşî mey ji fincanê. Disojim rengê perwanê, ku yara min dixanî bî. Meşaş û cibbe avêtin, şerab û mey me tevmêtin. Ji lew em agir û pêtin, bila şêx jê nerazî bî. Eger em biçine bin axê, em ê çi bikin bi ax axê. Di vê qunax û vê maxê, bila ola me manî bî. Bila dostê ji min xweş bî, ku şêrîn ken û rûgeş bî. Bila dilpêt û ateş bî, li min her tişt xuyanî bî. Bila yar tim bi min rabî, qiyamet da li min rabî. Wekî bilbil bi gul rabî, bi dilxweşî û şahî bî. Çi qas serhişk û sergerm bî, digel min ku xweş û nerm bî. Meger bê hevser û germ bî, dixwazim ku ciwanî bî. Cegerxwînim xwedî olim, di ristê da çi bîngolim. Wekû Ferhat çiya kolim, li xwar bî ya li banî bî.